Bismillahirrahmanirrahim. Ez Abdullahim. Yani abdê Allah Teala me. Ez ne abdê dewlete ti dewleta me ku ez li ser hesabê hinek dewleta xeber bidim. Van dewletê layiqliq û demokrasî û komûnîzmê sosyalîzmiyê. Û ez ne abdê ti partî û orgutê ku halê hazir di dinyayê de hene, ewana jî bingeha wa li ser qanûnê beşerî layiqliq û demokrasî û komûnîzmê sosyalîzmiyê ne. Ez ji ber ku ez Abdullah im, ez ê li ser navê Allah Teala ebdîtiyê ji Allah re bikim, li ser navê Allah Teala ez ê xeber bidim. Tişta ku Allah Teala di qanûn û nîzama xwe de de em ji me re emir kiriye, em ê wê bêjin. Li hesabê ti dewletekê ez xeber nadim û li hesabê ti partiya ez xeber nadim. Tiştê wayê hineke rast mutabiq li gorî Îslamê hebin em ê di vir de bê rast. Tişta xelet û tevayî jî zehfê wa xeletî ne lewra bingeha wê temelê wê bi nêyartiya vê Quranê re ye. Û zidî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin, di vir dem nebiwarena em ê her tim vêyana eleştirî û rexne bikin. Bê çawa hûn Îslamê eleştirî dikin, dev ji eleştirî û rexneyê berde hûn heqaretê lê dikin û xeber û fehşîtî û çeteliyê hûn derheqê wê de hûn dibêjin. Ême em weke we xwe bêedeb û bêheya û fehş û çetel nakin. Lê em ê bêjin hûn e li ser dalaletê ne, hûn e li ser rêşaşîtiyê ne. Ê ku dînê Îslamê dîn qebûl neke roja qiyametê di xisarê de ne, cihê wa ceheneme ye. Ha li vê dinyayê Allah Teala gotiye femen şaa felyu'min we men şaa felyekfur. Ê ku bixwaze bila îmanê bêne, ê ku dixwaze bila kafir bibe, lê belê me ji kafira re roja qiyametê me ezabekî dijwar me hazir û amade kiriye. Ev e ya. Bila bi vî hawayî werê zanîn. Veya ji xwe re baş zanibin ku bê çiqasî hûn dawa azadî û ozgurlikê dikin li hember heqareta Îslamê, heqê me bêhtir heye ku em jî li hember qanûnê we yî beşerî em bi xeber bidin, em jî we rexne û eleştirî bikin û em rêşaşîtî û dalaletîtiya we bidine nîşandan. Em we bi zorê nakine Misliman. Îslam bêya qebûl nake, dibê la îkrahe fid dîn. Di dînê Îslamê de kotekî nîna. Yekî kafir tu bi zorê nakê Misliman. Çima tu neba Misliman ez ê te bikuşim. Îslam vêya qebûl nake. Lê Îslam wî hişyar dike dibê ku tu îmanê newênê, tu Îslamê dîn qebûl nekê tî di xisarê de yî. Roja qiyametê cihê te ceheneme ya. Vêya ji xwe re baş zaniba.